Ji Diktor Zara Salih akademîsyen ji Brîtanyayê dipirsim. Diktor Zara, tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Vê demê pêşî encamdana Kongreya Niştîmanî ya Sûrî çend giring e Kurd hev bigirin, rêk bikevin û bi yek şandê biçine nava van guftûgûyan. Belê gelek silav bo te û hemû temaşevanên Kurdistan 24. Bêguman yanî dem hemû hestiyar e yanî ev dema ha ev derfeta hay zêrîn dîrokî ji bo Kurda belkî sed salî 200 salê dî jî dest wan nekevê. Ji bo wilo jî yanî divê divê Kurd hemû nakokiyên xwe yê partîtî ew kirasê partîtî bidine alîkî di vê dema ha de da karibin şandeke hevbeş an ev çanda ha bibê nûnerê gelê Kurd nebê ne bibê nûnerê alîkî hizbî partîtî ji ber ku aliyên siyasî nizanin çi dixwazin heta roja îro yanî eger tu partiyekê bibê di serkirdeyê wê wê ne wek hev bêjin yanî daxwaza xwe loma ez bawer dikim Beşdarbûna Kurda ji bo vê dema hestiyar yanî niha ev kongira niştimanî ya ku bo pêşeroja Sûrî gelekî giring e Kurd tê de beşdar bin. Divê gelekî bilez û yanî zû Kurd karibin nûnertiyeke hevbeş yanî eger aliyên siyasî ku dibin serperiştiya Amerîka û Fransa de bin li hev bikin bere yanî ez bawer dikim bere bêjin Me nikarîbû gelê Kurd heye yanî gelê Kurd 4 milyon e li Sûrî hemû ne endamê partiyan e ne aliyê siyasî ne karin nûnertiyeke hevbeş ji wa kesayetiyên pispor xwedî civaka sivîl hene kesayetiyên xwedî rol di civakê de ew karin nûnertiyeke kesê pispor hene nûnertiyeke hevbeş û doza Kurdî weke bi gotareke siyasî hevbeş be yanî Kurd dixwazin federalî bere bêjin em federalî bêjin ne her yek bi rengekî bêjê. Dibêjin Kurdan sûd ji fursetan wernegirtiye bi dirêjahiya dîrokê her hemû jî vedigerin bo lihevnekirina Kurdan bi xwe. Yanî em bi xwe weke pêwîst bi xwe re nîne heta aliyên din bi me re bin yan jî bi yek hêzê bikarin biçin daxwaza mafên xwe ji aliyên din bikin. Mesela aniha giring eve ye lihevkirin û yekgirtina Kurdan û bi hev re çûna Şamê her alî li hemberî aliyê din şert û mercên giran didane. Bi vî halê heyî û parçebûna Kurdan, bi hev re neçûna Şamê çi zerarê dide Kurdan? Mixabin gotina te gelek cihê xwe de ye yanî ew saykolojî mentalîteya Kurda bi rastî ji ber ku bi sedê sala bindest mane nikarin yanî karibin helwesteke hevbeş yanî ev jî tê meseleke yanî lêkolîneke dirêj jê re divê lê lê bawer dikim yanî civaka Kurdî eger tu partiya bidê alîkî civata civaka Kurdî hemû helwesta wê yek e ji bo wilo jî ê min baweriya min de Gereke niha bi lez lêvegereke Kurdî çê bê, ew bibê xwediyê Rojavayê Kurdistanê, ew lêvegera ha ew xwediyê biryarê bê. Madem partî li hev nakin, ew doza Kurdî weke daxwazê Kurdî ê hevbeş bi weke yanî gotareke siyasî, programeke siyasî amade bike û pê herê Şamê. Lê eger Kurd hat û nikarîbûn li hev bikin, bi rastî yanî wî çaxî Ten ne tenê Kurd hemû tiştî winda dikin. Wî çaxî doza Kurdî tê ber bera yanî piştguhkirin û tê beravêtîkirin yanî. Îro tu dibêjî niha yanî faktorê ew hokarê navdewletî tev de yanî hemû bêhtir ji Kurda doza wa dixwaze. Yanî weke nimûne ez li Brîtanya me. Medya Brîtanî wele ya Amerîkî ya Frensî hemû dibêjin mafê Kurda nabêjin mafê Rojhilat û Başûrê Sûrî Nabê mafê erebên Sûr û ê ku li nav Kurda de dijîn. Ji ber ku ew kesê erebî li nav Kurda dijî ti bi kêşeya wî nîne bi ji ber ku Sûrî berê erebî ye Kurd mişkile li cem ê Kurd e yanî mafê Kurda nayê qebûlkirin. Di vir de di vir de giringiya ku Kurd karibin yanî di cî de yanî ne Baş e. Desthilata nû ya Sûriyeyê dê mafê Kurdan qebûl bike yanî Ew welatên zêde hêza wan di Sûriya nû de heyî, vê desthilatê de heyî, dê rêkê bidin Kurd bigihne mafên xwe yên ku sed sal e lê hatîne qutkirin? Ji xwe yanî yanî ew desteya ku niha li Şamê. Yani hikûmeta demkî ew qebûl nake. Ew dibêje mafê Kurda weke bira yanî muwatena ev jî tiştekî yanî mafê Kurdî taybet tê de nîne. Li aliyê dî Tirkî heye ji ber ku Tirkî bandora wê ser vê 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 desthilatê heye û ew Tirkî bi xwe dijî doza Kurdî ye ne ne tenê dijî alîkî siyasî ye yanî. Ji bo wilo jî Ew weke min ha behs kir faktorê navdewletî hemû jî îro qebûl nakin ev desteya Heyet Tehrîr Şam bi rê ve bibe. Wê mafê Kurda biriya vê bandora navdewletî. Ev dewletên ha ku tekez dike yanî gava serok yanî serokîra wezîra derve ya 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 Almanya û Fransa hatin îro jî Macron jî got Amerîka dibêje hemû welatên Ewropa dibêjin divê Bê hemû pêkhateyan û pêşî dibêjin Kurd. Yanî ev ev deste mafê Kurdî nadê we. Kesek mafa nadê yanî di dîrokê de kesek nadê. Divê tu bistênê. Îro te te heyî li erda xwe, te hêza te yê leşkerî heye û îro het hokarê navdewletî jî heye. Weke çawa nimûna Kurdistana Başûr jî ew bû. Ew tecrûbe dubare dibe. Loma divê Kurd Yanî wê wê aqlê xwe yê partîtî bavêjin bidine alîkî gelekî yan cihê mixabîniyê ye. Belê. Gelek spas Diktor Zara Salih akademîsyen ji Brîtanya. Tu her hebî.